Li Silêmaniyê nûnerên şandeya Rojava ku çûbûn wê derê beşdarî Konferansa Sosyal Demokrat bûbûn, panelek li bajarê Silêmaniyê li dar xistin, gel beşdarî wê bû û gelek kesayet jî li wê derê hazir bûn. Endama Desteya Hevserokatiya PYD'ê Foza Yûsif li wê derê behsa danûstandinên Rêveberiya Xweser û Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê kir. Foza Yûsif dibêje ku navê Komara Erebî ya Sûriyê bi tu awayî nayê qebûlkirin çimkî bi vî navî tenê behsa neteweyekê dikin bi tevî ku Sûriyê pirreng e, pir netew e. Her wekî Foza Yûsif dibêje ku gerek ev danezana destûrê were guhertin çimkî ne demokratîk e û nûnertiya aliyan ê hemûyê Sûriyê nake yanî hemû pêkhate cihê xwe di nav de nagirin. Foza Yûsif eşkere dike ku ew dixwazin mafê gelê Kurd di destûrê de were cîbicîkirin, ne tenê behsa mafên çandî û kulturî bikin. Berova jî mafên Kurda ê siyasî heye û him jî ê çandî heye û yê zimanî heye. Gerek ev hemû di nava destûrê de werin bicîbicîkirin. Foza Yûsif ragihand ku vê gavê di warê nenavendiyê de nermbûn li cem hikûmeta veguhêz a Sûriyê çêbûye û her wekî di derheqê entegrasyona Hêzên Sûriya Demokratîk li gel artêşa ku dê were avakirin dibêje ku fişar û zextên navneteweyî li ser Şamê hene. Erebî ya Sûrî îfada gelê herêmê nake. Sûrî pirreng e, pirziman e, pirnasname ye. Pêwîst e bê guhertin. Îlana destûrî ya ku îlan kirin îlanekî ne demokratîk e. Pêwîst e bê guhertin. Em dibêjin pêwîst e mafê Kurda di destûrê de bê misogerkirin. Zimanê zimanê me, nasnameya me. Hiqûqê me ne tenê hiqûqê kulturî, vê demê behs dikin. Dibe em ê televîzyonek kurdî ava bikin. Ya me got xwe gel me tije televîzyon in. Pirsgirêka me televîzyona nîn ki. Wek TRT 6 herhalde dixwazin ava bikin. Mesela me ku bi mafê me televîzyon hene pê bê îtîrafkirin. Me dibistan ava kirine ji sefê yekê heta zanîngeh me çêkirî. Yanî tiştekî em naxwazin. Em dixwazin ku tiştê heyî bi rengekî fermî em di destûrê de bi cî bikin û em jî bibin perçeyekî ji avakirina Sûriya pêşerojê ku gerek li ser esasên demokratîk be. Ew ji me re dibêjin na em ê dewlet werin her derê û hûn ê teslîmî me bikin. Îşte Dêra Zorê, piştre Reqayê, piştre Hesekê û piştre me got te bi vî rengî nabe yanê. Hûn dibên demc ema hûn pratîka wan dibên teslîm bikin. Em qebûl nakin. Demc tê wateya du îrade. Du îrade bi hev re sîstemeke ava bikin. Hûn tên a xwe ferz dikin em veya na nameşiyan. Ya din e ji bo Hêzê Sûriya Demokratîk. Ewan gotin bera Hêzê Sûriya Demokratîk bi awayekî ferdî yanî takekesî tevlî artêşê bi. Me got em veya jî nabe. Niha em dibînin li Swêdayê qetlîam çêbûn. Li Sahil qetlîam çêbûn. Heman tişt wê li herêmê me jî çêbe heta belkî zêdetir. Ji bo wê jî em nikarin parastina xwe teslîmî van fesala bikin. Ne dewlet heye, ne artêş heye, ne hikûmet tiştek hemî hîn di di dema de destpêkê de ye. Em ê em ê ser çi esasî her tiştî xwe teslîm bikin, em ê hel bikin, em ê ew bikin. A dinê jî îtîfaqiya dehê Adarê demci ne teslîm kirine. Îdê di vê demê dawiyê de yani tiştê ez bêjim mijara nenavendîtiyê ew jî îdî nîqaş dikin. Piştî mesela Swêda, piştî mesela Sahil. Mijara duyemîn jî mijara Qesed e, di vê derbarê de jî herhalde hêzên navnetewî jî ji wan re gotine bi vî rengî hûn nikarin we nikarîbû Swêda kontrol bikin, hûn ê çawa hemî Sûrî kontrol bikin? Hêza we têrê nake. Ji bo wê jî kumê xwe deynin pêşa xwe û bifikirin pêwîst e hûn di nêzîkatiyê xwe de guhertin çêkin.